Dem baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Em bi we re nêt xelekek nû di ji bernama Magazîna Kurdî. Îro jî xeleka me li ser wek dibê newat el mujtema e. Yanî Kurdî jî dibên gêncê me, zarokê me. Xeleka me li ser wan e. Berî demakê ez çûm malekê Zarokên çûçik hebûn. Min silav li wan kir, silavan venegerandin. Rabû bi wextê xwarinê, min got qey fedî dikin. Got filan kes wer bix. Min dî got ez xwarim. Kê te xwar? Hê? Ne sûcî wî ha. Ne sûcî wî. Sûcê ehlê wî ye. 24 saeta zarokê me ser iPadan e, ser tabletan e, ser telefonan e û xweska tişkî baş bikirana. Ya TikTok e, yan jî PUBG e, yan jî YouTube e, yan jî yani hey tiştekî dikin Zirarê li wa dike. Zerarê li wa dike. Tune tibê zarokê me bav û dê bên pê min e law. Çavê we biêşe, xwedê giravî. Hûn nema dirêj dibin. Ana hinek ji mir bi îşê dirêjbûnê çiş tabletê yî. Berê wexta gi xwe pal didin û rûdinên û rûniştina wana tesîr heye. Tesîr heye. Wexta ku ji malê dernakevin 24 saeta li ser keneba rûniştîne û dernakevin nalîzin bi zaroka re. Zaroktiya xwe nabînin. Zaroktiya xwe gişî di wê tabletê de dibînin. Yan jî di telefonê de dibînin. TikTok ji bo zaroka êm ez dibînim zirar e. Ne fêdeyî. Û giştiya sosyal medya. Wexta ku sûretê zarokê xwe ji biçûkanî di ji roja ku çêbûyî hetanî gidibi zilam tu dadixi ser sosyal medya. Ma di fikra te tu mîmorî xweş çê dikin. Di nav me tiştik hey navê çav in. Em çava li hev dixin. TikTok xwe di qanûnê xwe didanîne di biniya 16 sala re gerek TikTok çê nekin. Hûn çima qewanînan xalifînin? Yanî bernamecik bi tim û rim li ser sekinîn û ser teebîne, xwediyê programê nivîsandiye zarok di biniya 16 re nabe. Lê ê me miletê me hingî dilê wa bi ser şohretê ve yî dixwazin bên naskirin. Dixwazin çilo bi navê wa derkeve. Zarokê wa TikTok çê dikin yan jî tiştek din ser YouTube dikin yan yani hey tiştik heye zarokê wa dikin li ser sosyal medya yan jî li ser wan tableta û wek dibêjin ev cihazê smart zirarê li wa dikin. Cihazê di destê wa di smart in. Lê ewana ne smart in. Zarokê me gişê wa xebî derdikevin. Ji sosyal medya fêm dikin, ji laykata fêm dikin, ji TikTok fêm dikin, ji Facebook fêm dikin. Lê civatek çê dibe nizanin bersiva xwe bidin. Nizanin di got nabêjin. Ezak çê dibe ne xema wan e. Ji ber ku usûlê nizanin. Usûl jî sûcê kê ye? Sûcê bav û dê ye. Wexta bav gibê zarokê xwe fêrî fêrî zilamtiyê bikin. Katê çilo bibi zilam. Katê sibê çilo raji mesûliyê. Alman zarokê wana jî TikTok çê dikin. Bes ne wek me. TikTok bavê xwe çê dikin. Bavê wana û ca wana wa bi xwe derdixin hêdî hêdî wa hazir dikin. Hetanî mezin dibin. Hetanî gidigên wek dibê temenekî gikarin dinyê dinyê bi şêweyekî baş çareser bikin, îdare bikin. Heta ji dinyê fêm bikin. Alman zarokê xwe ji piçûkanî de dielimînin mesûliyê. Ême zarokê wana ji piçûkanî de xebî derdikevin. Qusûra efû bikin ji vê gotinê. Lê ev sûcê ehlayê, sûcê malbatê, sûcê bav û dêyî, terbiyeyî. Tê bîra min wexta ez piçûçik bûm mêvanê me dihatin gimigotinik rû bi henekî min digot min lêdanek ji ca xwe dixwar. Ew ji heta lastîk, ewa qemirdînî. Heta ana cê wê dêşi. Lê ana nikarin dişiqa mal zarokê xwe xin. Ez nabê li zarokê xwe xin. Ji ber golê xistin jî ne ne çareyê. Bes hûn karin gelek şêwey hene, gelek rê hene hûn karin Dua riya de zarokê xwe rast bikin. Xwişka delal û birayê hêja. Dê û bav. Temîna min li we û daxwaziya min ji we. Zarokê xwe bi xwedî derkevin. Zarokê xwe miqate bin. Zarokê we gi bi vî şêweyî mezin bibin, piştî 14 15 sala wê we bavên. Kes tine dûra we xwedî bike. Hûn ê di melaciat bimînin. Me'wel ecezê. Hûn ê jiyana xwe li wê de ji dest bidin. Û kes tine wek dibêjin Fatîhakê li ser we bixwînin. Ev sebaba we yî. Ev tiştê ku hûn çêdikin. Ji ber ku wexta ki xort Vedigere malê li zarokê xwe rûnanê dergîsiya wî heyî, sehbak wî heyî. Jina te jî wexta tu ji malê derdikeve bi hin kadir diştexile. Û ev rast e ha, ez derewa nakim. Û û sed ji sedî hûn giş zanin ku tiştê wilo dibin. Tiştê wilo di nav me de pir bûne. Ji bo wilo berdan çêdibin, ji bo wilo meşakil çêdibin, ji bo wilo serêşandin çêdibe, ji bo wilo dinya herb herb di nav me de ber bi xerabûnê dibire. Heta vê de ez ji wer dibêjim hûn bimînin di kêf û xweşiyê de û zarokê xwe bi xwedî derkevin ev temîna min li we yê. Heta xelekek din li gel silav û rêza hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.